Da ku em bêhtir gotûbêjiyê li ser siyaseta PYD'ê li dijî miletê Kurd bikin. Mamoste Mihemed Seîd Dembaş beriya hemû tiştekî. Ez ê ji herî dawî dest pê bikim ku îro li bajarê Amûdê mangirtinek li dijî biryarên PYD'ê hate darxistin lê PYD'ê bi zebrehêz ew xwe mangirtin ji hev xist. Ji ber çi PYD biryarên xwe berjewendiya xelkê li ber çav nagirê. Xelkê sivîl, dukandar, xwedanê rizq ku gelek ji wan li gorî ku ji erkê re hatiye tekezkirin, ziyaneke mezin bi wan gihiştiye bi taybetî dukanên ku goşt tê de heye û şînî. Belê. Silav ji rêz ji wir û ji karmendê we re. Gelek spas. Ji bilî ev tiştê ku tê kirin ev kiryarê ku PYD'ê û PKK'ê dike, Wek ku dewra jê hatî xwestin, wek ku teklîfa ku hatî kirin divê vî tiştî bikin. Yanî ji roja destpêkê de hetanî anha rokê ji roja xizmeta pirsgirêka kurdî nekirine û daîme jî xwestinin ku miletê kurd û xortê kurda ê bigirin, ê bikujin, ê birevand, birevin ji ber wan, ê tiştê leşkeriya neçar bi wan bikin, ê ku wan dûrî xwendinê bikin. Yanî heta ji wan bê ev ev kiryar kirinin û evaya gelkî li wan dixwe yanî. Ji ber ku ew çêbûne ji bo ku çilo karibe pirsgirêka kurdî beravêtî bike çi di Rojava de û çi di perçeyê din î Kurdistanê de û hûn karê wan dibînin di Kurdistana Başûr de çi yê, di a Rojhilat de çi yê, di a Bakur de çi yê yanî Ew şixulê xwe dikin yanî wek Baş e mamosta Mihemed Seîd her di dema dawî de ez dûr gelekî naçim yanî ji di meha û vir de yanî hin kiryarên PYD'ê roj bi roj li şûna ku baştir bibin xirabtir dibin li dijî Kurdan. Ez ê ji piştî bême xwenîşandane yan ku berî xwenîşandanê li bajarê Kobanê mamoste Mihemed Seîd PYD'ê biryarek daye mûçe ji mamostayên xwe biriye ji ber ku beşdarî di xwenîşandanên xwendevanan de kirine yanî eger hat û Mamoste her carekê beşdariyê bike û mûçayê were birîn dawiya mehê deyndar derkeve. PYD bi vê biryarê çi ji wan mamosteyan re dibêje ango dixwaze çi cure siyasetekê li ser wan bi cî bike? Benî PYD tiştê ku dike gerek em lê binerin li pirêza wê binerin. Îro rewşa Sûrî û vê aloziya hanê derbas dibe û alîkariya ku bi milet re dibe û Selê xîzayî didin wan û alîkarî wan dikin di temamê menatiqa ille di menatiqê ku di bin destê PKK'ê de, PYD'ê de miletê Kurd ne tenê mehrûm in ji alîkariyê, derîba jî davên ser wan û etewata jî ji wan distînin û û perê perê neheq ji wan distînin. Yanî ev tiştê ku dikin ewana ji bo ku bi derbekê re milet du rê pêşî henin. Ya divê teslîm bibin ji wan re bên çi wek wan bikin ya divê barkin ji vê de. Yanî wextê ku tiştî vî tiştî li Kobanê dikin ya li cînê de dikin wê mûçê wan bibirin. Meseleke tebîî bi nisbetî wan ji ber ku zikê wan ser vî miletî nayêşe. Baş e mamoste Mihemed Seîd min bêne ser xwenîşandanên ENKS'ê ku roja îna borî 24 ê mehê li dar xist. Ew şer û pevçûnên ku tê de çêbûn êrîşa ku ciwanên şoreşger li ser xwenîşanderên ENKS'ê kirî. Yanî di vir de ev çi corê siyasetek tê şirovekirin. PYD bi rêdan bi ciwanên şoreşger ku êrîşî ser xwenîşanderên sivîl bike çi weke xwedê ENKS'ê çi ji we re dibêje yanî Wa xwenîşandaneke sivîl, aştiyane encam da bi tenê slogan na ji bo bacan, na ji bo girankirina gel û kel û pelan û herwiha azadî ji bo girtiyan. Yanî slogane gelek asayî bûn. Helkeft tevge em bêjin helwêsta PYD li hember ENKS'ê di rojê de çawa tê nirxandin û şirovekirin? Ev PYD dixwaze ku namakê bişîne ji Encûmena Kurdî û gelê Kurd re û nama din jî ji Emrîkana re bişîne. Em bo yekîtiya yekrêziya bi navê Kurdî em nakin. Ji ber ku em dibêjin yekrêziya bi navê Kurdî û ewana karekî din dikin, di menzûmak de denin, di karekî de din yanî wek Hûsiya, wek Hizbullah, wek Heşdî Şebî ewana îro di menzûmak de kar dikin. Evana nama dişînin dibêjin em nakin hevdû. Ji ber ku Emrîkana wextê ku dibêje em catin ku helwesta Kurdî bibe yek ji ber meselek stratejî ji mesleha Kurdî re yê gava ku Kurd yek bi helwestê bi opozisyonê rûnê û li yek helwestê birakî. Hikûmeta întîqalî re çêbibe û li heta bi rejîmê re be. Wextê helwesta Kurdî yek be wek tifaqa dewlî jî kê bê heqê cemîê mukewînata di destûra nuh de hebe wê Kurd tişkî bihesilîne. Lê gava ku rewş bi vî şeklî be em tiştekî dibêjin û PYD tişkî din dibêje ya pkk tişkî din dibêje Ji xwe wê bibêjî ya werin Kurd hûn herdu li hevdu bikin wê xelkê ji bo berorek be ji dijminê Kurda berî dostê wan e. Wê bêjî herin xwe bigihînin dest holesta xwe bikin yek hetanî ku em karibin heqê we guhdar bikin. Ev name wadih e dişîne ma çi tê heyî gava ku ev xela ku çêbûyî di mazotê de mazot zêdî 400 dolar madî bi xwe re hildide buha dike. Wextê ku nan buha dibe, wextê ku milet birçî ye, wextê ku Etawata davê ser xelkê wextê ku ev evê ku girtî kanî sebebê girtina wan heger derwa nake bera biqedîn mehkema çi tê me destê wan de ye. Yanî ev tiştana giştik wek tişkî bê ji bê em yanî bi rastî wî wel ser me hatiye em dibêjin xweziya me bike findiz. Yanî rejîma Be's û wê faşîstiya xwe jî ne wek vana bû. Ji van bi gelkî bêtir danûstendin û têkilî pêr dihat kirin. Namatê we nama wan wa dihe çi çîni ji çi ji encûmanê re çi ji şanda Amerîkî re. Baş e Mamoste Mihemed Seîd Enekese di dawîn daxuyaniya xwe de derbarê xwenîşandanan daxwaz ji serkirdayetiya Qesedê kiriye ku çekdarên ciwanên şoreşger rêxistina wan qedexe bike. Di demekê de li ser girankirina kel û pelan Mezlûm Ebdê bêdeng bûye. Li ser êrîşkirina ser xwenîşandanan Mezlûm Ebdê bêdeng bûye. Li ser girtin û binçavkirina xelkê Mezlûm Ebdê bêdeng bûye. Yanî Di vir de Mezlûm Ebdê karibe rêxistina ciwanên şoreşger qedexe bike ku ku ENKS'ê daxwaz kiriye? Qet tiştek bi destê Mezlûm Ebdê tune ye û em tiştî wehmî yanî em jê re tiştî wehmî çêdikin. Bi destê wî tiştek li nayê û kes jî bi a wî na nake. Û ew bi xwe ji nefsa mezlûmê ye. Lê wek tê xuyakirin du nerîn di nav wan de tê xuyakirin. Nerîna ku bêtir Qendîl û Bayiq û ev teşkîla anê ku diparêze heta ji wan vê xerabiya dikin û nexweşiyê di derheqê milet dikin. Ji bo ku tu hêvî tê nemîne. Û heye teyarek heye di nav wan de belkî zeîf e û belkî ew jî ji teyarê ê ku mezlûm jê ye nikare tişkî bike. Ji ber wê nikare xwe eşkere jî bike dijîtiya wan û nikare helwesta xwe jî bide xuyakirin. Tiştek di destî wî jî tune ye. Wî delîlê ku ev qise tiştê çêbû ew tewqîa ku wî û Birênştayên ji mer kirinin ku ev tiştê ku bê kirin nema dubare bibe va li ber çavê wan û wev şanda Emrîkî li vê dike ye û li ber çavê wan çêdibe û ne deng ji mezlûm tê û ne deng ji ê Emrîkî tê. Delîlê ku nikarin tişkî bikin yanî taybet mezlûm û Emrîkî jî xuya ye bi rengekî din di çilo karibe wana tehcîm bike wextê ku ji wan re dibêjî gava ku hûn li ser vê nerîna xwe bimînin wê dest destûrê bide tirka tirka bê bi teyarê miseyir çikewadirê wan bike ji çê ku bê miletê me xîne yanî dîsi xesaretê yanî ji ber vî yekê yanî Tu tu hêviyê xweşiyê di vê şandê û di mezlûm xwe tune. Baş e mamoste Muhammed Seîd, eger hat û rewş bi vî awayî berdewam bê, PYD di vê siyaseta xwe de berdewam bê. Li aliyekî xelk birçî dibe, li aliyekî gef lê tê nekirin, li aliyekî tê binçavkirin. Niha di dema niha de rewşa Rojavayê Kurdistanê berev çi eqarekî ve diçê? Rewşa Rojava gelkî di alozîk nexweş de ye. Gelkî yanî ne wek hema ku mere bêje nexweş û hew. Gelkî di nexweşiyê de ye. Bi rastî divê encûmana kurdî û çi kesê kurdê şirîk divê levegerekî li xwe çêbikin. Divê ku em karibin sîstemekî di deynin. Divê em karibin tevgerekî di bikin. Divê leptek di em bikin em karibin hedekî ji vî xerabiyê ku tê kirin ev kiryarê ku derheqê vî miletî tê kirin Divê em karibin çarakê bikin ji wan re. Yana miletê me eyro hidûd ve bi yek namîne. Bi rastî jî namîne. Ji ber bi xela û birçîbûn û qem û zenexweşî yanî milet gelekî di nexweşiyê de ye. Nema kare nanê xwe biemînîne. Baş e mamosta mamosta Muhammed Seîd. Ez dixwazim amaje bi bûyerekê bikim. Li Minbicê, bajarê Minbicê xelk li dijî wan derket. Qesede û rêveberiyê wan ê PYD li ser wan sivik kirin û tevaya daxwazên wan bi cî kirin. Niha Rojavayê Kurdistanê pêwîstiya wê be em bêjin raperînekê li dijî rêveberiya PYDê heta ku rewş çareser bibe. Bi Xwedê em bixwazin nexwazin wek tê wek ez tê fêm dikim milet wê ji ber xwe ve yanî şoreşa birçiya wê re wê dest pê bike. Milet ne miste'd ya ji birçîna di mala xwe de mir ya li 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 kolanê mir bi fîşeka PYD'ê nema muhim muhim jê re. Û delîlê ku Qamişlê bawer bike ku me rê daba xurta wê ew ew ciwanê şovanî şoreşger wê ji hevdû xistibana. Me hema sivik dikir me digot bera ji ber ku ew jî kî ne zarokê me ne yanî mixabin yanî. Milet nema vê vê vî waqeyê qebûl dike. Nema tê tehmûlkirin. Wê milet rabe yanî bixwazin nexwazin wê milet nema nema vê nexweşiyê tehmûl dike. Alozî pir mezin di miletê derbas dibe. Gelek spas ji bo Birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu bi me re bûyî gelek spas.